Çalakiya TEDx li Zanîngeha Emerîkî ya Kurdistanê li Duhokê tê encamdan bi beşdariya neh xort û xwendkaran yên serborê serkeftî di jiyanê de heye û el hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê beşdar in. Wek genc me gelek armanc hebûn ekîd, bes armanca me ya serekî ew bû ku em guherînê nav civakî de çêkin. Beşdarê me jî pitirya wan genc in. Me genc terkîz kirîn ser wan e ji ber genc binyata avakirina civakî ye. Lazim e em guh xwe bideyne wan, lazim e em sehkênê ka wan çi dibê bikin û hemî beşdarê me xwedan şiyan in, xwedan hez in ku ew jî guherînekê çêkin. Du xortên jiyê wan di 15 salî û 16 saliyê de, Ar û Dana ji Silêmaniyê û Seher Necîb ji Duhokê, behsa bawerî bi xwebûna xortan û berêxwedana civakî bo xortan bêyî vegerin bo jiyê wan dikin. Navê babetê min I am number one e. Serhindê ye ku dê mirov çawa kesayetiya xwe ava getin û çend ya giring e mirov î têqet bi xwe hebîtin. Çunku em genc bi niyatê evê komelgehê ne û gelek ya muhîm e hizrê me berçav bêne wergirtin. سڵاو من ناوم ئارۆدان ە ئەمڕۆ لە TEDx ی زانکۆی ئەمریکی کوردستانم لێرە وتارێک پێشکەشەکەم بۆی کە تەمەن نەبێتە ڕێگری بۆ ئەوەی گەنجان توانا بەدەست بێنن و خۆیان بەرەو پێش بەرن لە بواری تەکنەلۆژیادا. Helmet Nasih berpirsê ragihandina Zanîngeha Emerîkî ya Kurdistanê behsa armanca zanîngehê kir ku ji bilî bawernamê avakirina xurtan e di civakê Kurdî de ji her layekî. Me wek Zanîngeha Emerîkî ya Kurdistanê ji erk û berpirsatiyên me ne ku di peyrewê me de ye, ne tenê em bawernameyên zanistî deyne qutabiyên xwe lê her wisa em kesatiyên ava ji vêrê der derbiçin. Ew jî da ku me kartêkirineke erênî di nav civakî jî de hebêt. Em Zanîngeha Amerîkî ya Kurdistanê ne lê cihê me yê li Duhokê. Anku berî her tiştî me kartêkirina xwe di nav civaka Duhokê de dê paşiya Herêma Kurdistanê, paşiya deverê bi giştî. Ev cûre bûyere jî mîna TEDxê giringiyeke taybet heye çunku qutabiyên me bi xwe bi vê çendê rabûne, hizira wan bûne, yê rabûn amadekariyê dikirîn ya rêkxistî û ev rûke jî dê pêşkêş kin. Hêjayî amajê ye TEDx çalakiyeke nêvdewletî ye ji bo geşekirina civakan û diyarkirina serborên serkeftî yên mirovan. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Dohok.